خوندن li tevahiya cîhanê karekî pîroz e û cihê rêz û şahnaziyê ye û bingeha avakirina bêhtir ya welatên cîhanê ye. Lewra ku xelkê Rojavayê Kurdistanê zarokê wan rastî gelek zehmetî û astengiyên xwendinê tên. Di nav van zehmetiyan de desthilatdariya PYD ji dibistan û sîstemê xwendinê re ku dibe zarokên Rojavayê Kurdistanê xwendina wan li gorî siyasetan PYD birêve biçe. Ji destpêka desthilatdariya PYD ji deverên Rojavayê Kurdistanê re û ew bi karê guhertina sîstema xwendinê dikin ku ji qûnaxa seretayî dest pê kirin û sal bi sal qûnaxên xwendinê diguhertin ta qûnaxa amadayiyê jî guhertin. û di dawî de wekû biryara roja sêşemê hate standin ku her du qûnaxên senewî yên dehê û yazdehê jî sala bê de 2019 biguherin. Ji derên xwecehî danezanîn ku navenda rêveberiya perwerdeyiyê ya ser bi PYD ve dest bi çapkirina pirtûkên ku PYD ew amade kirine dikin. Her li gorî ji deran ku wê di sala 2019-2020 de wê qûnaxa 12 Engobekalorya jî wê li gorî siyaseta PYD wê were guhertin. û bi vê yekê sîstema xwendinê li deverên Rojavayê Kurdistanê yên dibin desthilatdariya PYD de hemû wê bibin li gorî vê siyaseta ku PKK dixwaze li Rojavayê Kurdistanê bikarbîne. Ev guhertina ku li xwendina zarokên Rojavayê Kurdistanê tê kirin, rêveberê PYD bi xwe naxwazin zarokê wan di van dibistanan de xwendina xwe berdewam bikin û zarokên xwe di dibistanê rejîmê de didine xwendin. Wekû beriya çend rojan hate xuyakirin ku kurê rêveberekî PYD bi navê Hember Hesen pileyayekê di qûnaxa nehê de anî û baviyî bi vê yekê serfiraz bû û li ser û pela xwe ya Facebookê ev yek belav kir. Her wiha li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê sepandin ango ferz kirin ku dibe li dibistanên wan xwendina xwe berdewam bikin û xwendina zarokan di dibistanên rejîmê de qedexe kirin. Ev kiryarê ku PYD pê radibe û guhertina wan ji sîstemê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê re bû cihê metirsiya xelkê Rojavayê Kurdistanê û bû sedema derbederî û penaberiya bi hezarê qutabî û xwendekaran li derveyî Rojava ta xwendina xwe berdewam bikin.